Şikir Xudan re gelo xûşk û birayê çîran. Em razîbûnê dine Xudan, heta Xudan ev mecalana dide me ku derê em tevayî dikarin xebera Xwedê bibên. Bira Xudan rêberî me bike van roja de, tevî me be, dilê me de Xudan be. Heta çî me heye xebera Xwedê heta em dixwînin, lêkirî eyantiyê çî te heye qawîn bigire, heta tu kes kofiyata te ji te nestîne. Îro tiştê heta Xudan dane me, îro lazim e ez û tu em qawîn bigirin. Bira daha Xwedê ser me be, xwişk û birayê min neşîrin, bira Xudan qewatê bide me ez bê piştî Xudan ez dixwazim xebera Xwedê çend ca bixwînim, Xudan çi kiriye dilê min, ez dixwazim ew cî bixwînim ku derê Îsa xaç kiribûn, lê kiriye ewa Lûka serê bîsisya Xeberê çilşeşa de ez ê bixwînim, hetanê 47. Û Îsa bi dengê bilind kire gazî û got, Bavo, rehê xwe didime destê te. Û gava ev yek got, rehê xwe da. Serset ev tiştê bûyî ku dît, şikirî da Xwedê û got, Rastî eva merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîren em xebera Xwedê ata dixwînin, merivek hebû serset bû, lê kiriyê ata kengî ew her tişt ata dît, ata Îsa rehê xwe da û ewî şikirî da Xwedê lê kiriye û got rastî eva merivekî rast bû. Gelo çima ew serset ew Emr ew gele meriv xaç kiribûn, lê em vira divînin jîna Îsa ewî dît û ewî şikirî da Xudan. Em wata xebera Xwedê dixwînin, Îsa ser xaçê bû ez dixwazim ew cî bixwînim 34 hetanî 37 Lûka serê bîsisya 34 hetanî 37 Hingê Îsa got, Bavo, bibaxşîne van, çimkî nizanin çi dikin. Serkincê wî pişk avîtin wekî nava xwe de bela kin û cimet sekinî bû dinêrî, serwêr jî qerfê xwe li wî dikirin û digotin, Xelq xilas kir, de bira xwe jî xilas ke. Heger ew e Mesîh bijartî Xwedê. Esker jî li wî dikenyan, pêş de dihatin sirka didanê û digotin, Heger tu yî padşê cûya de xaxa xwe xilas ke. Gelo xwişk û birayê çîra te em xebera Xwedê dixwînin? Nava Îsa de hezkirineke çiqa mezin bû, lê kiriya te Xwedan hezkirine. Û em divînin te vira xebera Xwedê lê kiriye Îsa ser xaçê daha kir, got bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Û esker jî qerfê xwe pê dikirin. Gelo xwişk û birayê çîrin û gotin geleka heta xelq xilas kir de xwe jî bira xilas ke. Û du meriv jî qaçax tevî Îsa xaçkirî bûn. Li wana jî lêkiriye tan Îsa dixistin. Lê em dibînin jîna Îsa ji wan yekî qaçaxekî hate gihastinê û Îsa ber bêhurmetkirinê ve tu kes bêhurmet nedikir. Ber xirabiyê ve ji devê Îsa tenê daha derdiket, kîjan wî xaç kiribûn, kîjan ziyan cefa dabûn Îsa, mix kiribûn, lê Îsa ser xaçê bona wan daha kir. Û kengê ew serset ev tişt dîtin û got rastî ev merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîren, em zanina te xebera Xwedê û gele cara te emrê me de dibe yek ziyanê dide me, îro em ça dikarin yan me bêhurmet dikin, em çawa dikarin bi hezkirinê her tiştî binxumînin û daha bikin. Lê her tişt bi saye Îsa em dikarin nava meriva de tu qencî tine ye, çi jî heye ew ji ji Xudan e. Em ji xebera Xwedê hîn dibin, em ji Îsa hîn dibin, ji Xudan hîn dibin. Çimkî xebera Xwedê me re hatiye dayînê û ew xeber îro me hîn dike, me temiz dike, me pîroz dike. Çimkî lê kiriyê Îsa xaxa got, Bê min hûn tiştekî nikarin bikin. Gelo xwişk û birayê çîren, yek heye xebera Xwedê hat em dixwînin gelek cî lê kiriye bona rastiya Xwedê. Xudan hemû kirêt xwe da lê kiriya ta rast e û rastî keye em zanin kal bavê me jî dibêjin mala Xwedê ye. Rastî keye. Ew mala Xwedê ye. Bona wira îro xazil li wî merivî wata xwe rastiyê digire. Kengê tevgirêdana wî tevî Xudan e, Xudan wî hîn dike çawa rast bijî, çawa rast gavê xwe bavêje, wata her tiştî de Xudan xweş bê û kêleka xwe jî ew dikare şex bide îro pê kirêt xwe, wata pê wê şikirî bê Xudan re bê dayînê. Çimkî Îsa xaxa got, Hata hûn ne ronaya dinyayê, hata meriv kirêt wey qenc bivînin û şikiriyê bidine bavê we, hata ezmana ye. Em bê Xudan nikarin. Kengê xebera Xwedê tê îro emrê me de ronayî dike, me digoyze û em zanata çi ye qencî çi xirabî û em xwe rastiyê digirin. Rastî ke ya çawa îdî hat diweklînin, çawa hate gotinê, Ew mala Xadê ye, rastî ke ye mala Xadê ye. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî wê va Îsa bi emrê xwe nîşanê nîşan kir û ew sersed şikirî da Xwedê û got rastî ew merivekî rast e. Rastî ew kurê Xadê bû, cîkî mayînisa lê kiriye. Ez cîkî mayîn jî dixwazim bixwînim, Xwişk û birayê min e şîren, ew lê kiriye karê şandî serê sisya, heta em xebera Xwedê dixwînin, karê şandî serê sisya, xeberê şeşa hetanê heşta. Ûra em xebera Xwedê heta dixwînin, lê kiriye merivek hebû, xaxa zikmekê de ew xaxa seqet bû, rê nediçû û her roj wîya danî ber parsgahê didane rûştandinê heta pars bike. Û kengê em xebera Xwedê vira dixwînin, lê kiriye serê sisiya xeberê şeşa heta heşta. Hingê Petrûs gotê, Zêr û zîvê min tune, lê çî min heye ez ê wî bidime te. Bi navê Îsa Mesî Nisretê rabe bigere. Destê wî rastê gir rakir, pêra pêra qidûmê çoka gûzekê wî şidyan. Ewî baz da ser xwe, sekinî û dest pê kir geriya û tevî wan kete parstgahê, digeriya, baz dida, şikirî dida Xwedê. Em xebera Xwedê dixwînin, hata Petrûs gotê de got zêr û zîvê me tine, ew meriv hêviyê bî hata tiştekî ewna bidine, hata Petrûs bide wan bide wî pere, lê Petrûs gotê de zêr û zîvê me tine em bidine te, lê çî me heye em ê bidine te, bi navê Îsa Mesîh rabe û bigere, lê kir hata ew meriv Rabû û kete parsgahê xaxa geriya şikirî dida Xwedê baz dida şabûna çima çimkî Xudan lê qenc kir. Gelo xwişk û birayê çirê em divîne qewata Xudan hata bi navê Îsa wana got rabe û bigere û ev meriv qenc bû. Em divîne şikiriya Xudan destê Xudan îro emrê her yekê data Xudan eyan bûye ew xazilî ye û Xudan rêberî dike. Û kengê cimet ev tişta dîtin, ewna şaşmayî man, a tem xebera Xwedê paşê dîsa dixwînin ser xeberê dozda serê sisya dîsa karê çandî awa lê kiriye. Petrûs ku ev yek dî cimetê re got, Gelê Îsraîlê hûn çima bona vê yekê ecêbmayî bûne? Çima teharekî li me dinêrin, tê bêjî me qey bi qewata xwe ya Xwedêparistiya xwe ev da ga gerê? Xwedê Brahîm, Îsahak, Akûb, Xwedê kal bavêt me, ber destê xwe Îsa rûmet kir, we nemamiya wî kir û ber Pîlato texsîr kir, gava ewî qirar kirbû ku wî berde, vaye pîroz û rast, we yê pîroz û rast texsîr kir û yê mêrkuj xwast Ku we re bê berdanê. We çavkaniya jînê kuşt, lê Xwedê ew ji mirinê rakir û ew xaxa şedane û qewata navê wî ew meriva qenc kir. Em xebera Xwedê dixwînin, meriv şaşmayî mabûn, lê Petrûs vira dîsa divêja te şikiriya Xwedê dide kifşê, divê tê bêjî me bi qewata xwe ew tiştana kir, lê bi navê Îsa Mesîh ew meriva Qenc bû. Ew Îsayî wata we texsîr kir, wata we de destê Pîlato xaç kir. Ew Îsa ye kîjan vî merivî qenc kir. Gelo xwişk û birayê çirat em xebera Xwedê dixwînin, lê kîre va ye pîroz û rast texsîr kir û yê mêrkuj xast ku we re bê berdanê. We çavkaniya jînê kuşt, lê Xwedê ew ji mirinê rakir. Û ew, ew, em xaxa şade ne. Gelo xwişk û birayê şîrin xebera Xwedê hat em dixwînin, vira lê kiriye we yê pîroz û rast texsîr kir. Rastî kîjan Îsa Mesîh e? Em xebera Xwedê hate dixwînin Îsa got, Ez im rê, rastî û jîn. Pê min yek dikare bê cem Bavê. Rastî Îsa ye gelo xwişk û birayê şîrin. Lê meriv rastî qebûl nekirin. Wana Îsa qebûl nekir, texsîr kir û û Wana da kuştinê Îsa bona wira bira daha Xwedê ser me be, hata em bikaribin bi Xudan qewat bin, em bêjin Xudan îro tu were remê, hata em îro hê rastiya te nas bikin nêzîk de kengê em xebera Xwedê hata dixwînin. Emrê Pawlos de kengê Îsa li eyan nebibû, ewî xaxa cimeta Xwedê dizêran. Ew digot çi hînbûne kirine nava miletê me de, lê kengê Îsa emrê wî de eyan bû, ewî Îsa xaxa pê çavê xwe yê qalibê dît û xaxa jî gote Xuda ne şi bikin û em xebera Xwedê hata dixwînin, karê şandî serê 22 da xeberê 11 awa lê kiriye, karê şandî Serê 22 xeberê 11 hetanê 15. Min ku ji deh şevka vê ronayê nedît, hingê yêt ku tevî min destê min girtin, ez birme Şemê. Yekê navê wî Hananya, ana gorî qanûnê Xadê Xof, nava cûyê Şemê de jî ew xweyqedir bû, ewa hat cem min sekinî û got, Şewûl bira, bibîne, min dest xwe da dît û li wî nihêrî, ewî min re got, Xadê kal bavêt me tu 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 kifş kirî ku emrê wî bizanbî û yê rast bibînî xebera devê devê wî bibê. Em xebera Xwedê dixwînin, hata lêkiriyê, hata xaxa Pawlos ewî ne dît, xaxa ne didît û kengî destê wî girtin kirine Şemê de birine Şemê lêkiriye, hata Ananya ew merivê Xadê bû û kengî hate cem Pawlos vira lêkiriyê em dixwînin, Xaxa gotê da Şewul bira bibîne min dest xwe da dît lê kiriye û li wî nêhêrî û vira çi divêje xaxa Ananya ewî min ra got Xadey kal bavêt me tu tu kifş kirî ku emrî wî bizanbî û yê rast bibînî emrî wî bizanbî û yê rast bibînî xazi li wî merivî Wate pê çavê bihariyê Xudan divîne emrê xwe de, kengê daha dike haziriya wî divîne û Xudan Pawlos keş kiribû wate qe xwestina wî zanbe û yê rast bibîne û lêkiriye vira ev xeberana û xeberê devê wî bibê. Xeberê devê Xudan bibê. Îro em xwişk û birayê min e şîrin em îro xazilî ne xebera Xwedê dibên. Pê xebera Xwedê meriv îro rastiyê hê kûr nas dike, hê dikare Xudan nas bike. Çimkî pê vê xebera Xwedê Xudan tevî me xeber dide. Lê kengê em daha dikin Em tevî Xudan xeber didin. Bona wira îro xebera Xwedê ya em dixwînin, emrê Pawlos de Xudan şiqila xwe çawa dikir, xwestina xwe wî ve eyan kir, wata divêje vira, wata tu yê rast bibînî. Daha Xwedê bira ser me be gelo xwişk û birayê çîrin. Îro Xudan qewatê bide me, çimkî Îsa hate ser vê dinê bona rastiyê şehadetiyê bide. Lê ew meriviyat ew rastî qebûl kirin dilê xwe de, hata dicedînin pê xebera Xwedê bijîn, ew merivana rast têne hesabê ber Xudan. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî Xudan hemû kirêt xwe de ew rast e û dixwaze te cimeta wî jî her kes ya te bahariya xwe wî aniyê yan dixwaze bahar bike hata nava rastiyê de bijî. Hata nava rastiya wî de gavê xwe bavêje, hata qencî xirabiyê hevdu derxe. Ew meriv xazilî ye, hata hemû şuxulêt xwe de, hemû kirêt xwe de ewa rast disekine û her tiştî de jî rastiyê dike. Bo newra îro merivê di nê jiyata gele cara xaziya xwe û meriva dînin kîjan hata rast dijîn û rast gavê xwe davêjin. Û gelekî ça dibêje guman in wan meriva de û dikarin ça dibên dilê xwe jî vekin ber wan meriva kîjan rast ber Xwedê gavê xwe davêjin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren em xebera Xwedê hata dixwînin Vira lêkiriye Roma serê duda xeberê 13 awa lêkiriye Romayî serê duda xeberê 13. Çimkî ne ku ew ê qanûnê dibên li ber Xwedê rast in, lê ew ê ku qanûnê diqetînin wê rast bêne hesabê. Em xebera Xwedê heta vira dixwînin awa lê kiriye, çimkî ne ku ew ê qanûnê dibên li ber Xwedê rast in, lê ew ê ku qanûnê diqetînin wê rast bêne hesabê. Rastî jî xazilî ew meriv ne tenê îro dibê lê ev qanûna Xwedê xebera Xwedê diqetîne lêkiriya te ewana rast wê bêne ber Xwedê hesabê. Em em zana te Îsa kengê hate vê dinê xaxa zarok bû kengê dê bavê wî anîne lê parzgahê lêkiriya te meriveke bû navê wî Şimûn bû. Ev jî xaxa hêviya berdiliya Îsraêlê bû. Xaxa jî hêviyê bû û kengê Rehê Pîroz wî re vekir bû, heg hetanê tu Îsa Xudan nevînî, Mesîh Xudan nebînî, tu namirî. Û xaxa jî Îsa dît, gelo xwişk û birayê çîren, lê kiriya te ew merivekî rast û xadêxof bû. Merivekî rast û xadêxof bû û Rehê Pîroz lêkiriya te ser wî bû û Xudan eyan kiribû hetanê tu Îsa Mesîh nevînî, tu Rehê Pîroz wî re vekiribû û tu tê nemirî. Gelo xwişk û birayê çîren, bira daha Xwedê ser me be, çiqa xazilî ew meriv hata nava rastiya Xwedê de dijî, hata rast e ber Xwedê, Xofa Xwedê dilê wî de ye û Xwedê xasna xwe, qirara xwe wî ve eyan dike. Çimkî em xasna Xwedê zanin bona me qencî ye. Bira daha Xwedê ser me be. Çimkî tenê nek tenê em gelkî bihariya xwe Îsa bînin, lê bona navê wî cefê jî bikişînin. Lê xazilî ew meriv hata bona rastiyê îro tê bêhurmetkirinê. Kengê tu nava rastiya Xwedê de gavê xwe davêjî, hata kêlekê te divînin, diqeme qebûl ji nekin, lê tu zanî hata bona rastiyê te bêhurmet dikin, tu xazil î. Divê eşq û şa bin kengê we dizêrînin, çimkî we heqê we ezmana geleke gelek e. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîrem, ez xebera Xwedê ya te cîkî dinê dixwazim bixwînim, ewa lêkiriye Romayî, Romayî serê sisya xeberê daha da hetanê dozda awa lêkiriye. Çawa nivîsar e, yekî rast tine, tu kes tine, kesek tine ku fehm bike, kesek tine li Xwedê bigere, hemû bende xalifîne, bi hev re tevayî bêkêr bûne, yekî qenciyê bike, tune, tu kes tine. Gelo xwişk û birayê çi em xebera Xwedê re dixwînin? Hata divê yekî rast tine, tu kes tine. Kesek tune ku fam bike û kesek tune li Xwedê bigere. Gelo xwişk û birayê çîren, bira daha Xwedê ser me be, bona wira jî Xwedê kurê xwe şande ser vê dinê, bona rastiyê bêje. Û kesekî tune bû, hemû meriv gune kirin û şikiriya Xwedê ketibûn. Û xebera Xwedê lê kiriya te yekê qenciyê bike tune, tu kes tune. Bê Xweda em nikarin qenciyê bikin. Kengî rastî ye dilê me de dijî, kengî Îsa Mesîh emrê me de ye, wî çaxî em dikarin qenciyê bikin. Em wî çaxî dikarin yê pêşberê xwe re qenciyê bikin gelo xwişk û birayê çirin. Çimkî em bê Îsa em tiştekî nikarin bikin. Îsa ye kengî emrê me de, Îsa kengî Ronayî ye gelo xwişk û birayê çiren û kengê Xudan nava emrê me de ye, ronaya wî şewq dide emrê me de û meriv wî çaxî divînin ata emrê me de kirêt mey qenc. Em bê Îsa nikarin gelo xwişk û birayê çîren bona wira gerek em reca ji Xudan bikin bê Xudan tu dilê min de bijî, tu emrê min de be, kengê tu emrê min de yî ez dikarim îro hez bikim, kengê tu emrê min de yî ez dikarim bibaxşînim, ez dikarim îro qencê bikim. Gelo xwişk û birayê çîren rastîk tenê Îsa Mesîh e, Îsa got rastiyê nas bikin şagirtê xwe re û rastiyê we aza ke. Kengê rastî nava dilê min de ye gelo xwişk û birayê çiren û ew rastê alîkariyê min dike çimkî ez bê Îsa nikarim bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çiren em cîkî dinê jiyata dixwînin xebera Xwedê ewa lê kiriye Petrûsa pêşin serê sisya xeberê daha hetanê dozda Petrûsa pêşin serê daha. Petrûsa pêşin serê sisiya xeberê de hetanê doz da, Çimkî nivîsar e kê jînê begem dike û dixwaze rojêk xweş bibîne, bira zimanê xwe ji xerabiyê xay ke û zarê xwe jî ji derewiyê, bira ji xerabiyê vegere qenciyê bike, edlayê bigere, li pey wê here, çimkî çavê Xudan li ser rasta ye Û guhê wî ser dahê wan e, lê Xudan miqabilî wan e yêd ku xirabiyê dikin. Gelo xwişk û birayê çîren xebera Xwedê îro divêje bona wan meriva kîjan bahariya xwe Îsa anîne? Yan îro kê xebera Xwedê dibê hata dixwaze qenciyê bike yan xwe rastiyê bigire? Çimkî xebera Xwedê hata em dixwînin vira lê kiriye Kê jînê begem dike dixwaze rojê dixaş bibîne bira zimanê xwe ij xirabiyê xayke. Em emrê Îsa Mewla Xan ser xaçê bû wiya bêhurmet kirin lê xaç kirin lê Îsa bona wan bona wî cimatî daha kir go bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîrin. Îro xazilî ew meriv hata Xudan her gav qewa dike. Xazile wî merivî gelo xwişk û birayê çîrin. Ez bihar em giş jî dixwaza da çavê Xudan îro ser me be û vira lêkiriye çimkî çavê Xudan li ser rasta ye û guhê wî ser dahê wan e. Bira daha Xwedê ser me be. Hate em îro hez dikin rastiyê, hez dikin nava rastiyê de bijîn û lêkiriya te çavê Xwedan ser rasta ye û guhê wî ser dahê wan e. Bira Xwedan qewatê bide me. Îro nayê gotinê diqe me şaşiyê me tine bin, kêmasiyê me tine bin, lê em têne ber Xwedan em divên Xwedan tu me were ramê me bibaxşîne. Lê xazil li wê merivê a te îro xwe rastiyê digire û hez dike rastiyê. Her pirsî de hemû şixulê xwe de ew dicedîne wata rastiyê bike gelo xwişk û birayê çîren ew hez nake xwe xirabiyê bigire çimkî bira lê kiriye guhê wî ser dahê wan e lê Xudan miqabilî wan e yêd ku xirabiyê dikin. Kê dikare îro xirabiyê bike? Emrê kê de Xudan dûr e? Emrê kê de Xudan tune ye gelo xwişk û birayê çîren? Yan ew ê emrê xwe de Xudan zova hinda kiriye û dilê wî de nîne Xudan û ew meriv gelo xwişk û birayê çîren dikare xirabiyê bike? Em meriv in, îro fikrê xirab jî diqeme tên yan bona gele pirsa lê kengê em daha dikin Xudan me diguhze dilê me, edlaya xwe dike dilê me de gelo xwişk û birayê çirin. Bona wira ew her tişt ji ezmana alîkariya me tê, çawa Îsa kengê ewî daha dikir û milyaketê Xwedê qewa day da, hat ew here gelo xwişk û birayê çirin bê xaçkirinê bona min û bona te. Ew her tişt gelo xwişk û birayê çirin bi em divîna te qewat ji ku tê, ji ezmana. Ewa bona me mesele ne, wata çawa milyaket Îsa. qewat kir. Îro Xudan min û te jî dikare qewat ke. Em bêjin Xudan tu îro min biguhîse, ez xwe rastiyê bigirim. Ez îro te nas bikim çimkî tu Xudanî erd û ezmênî, tu tenê rast, hemû pirsê xwe de, hemû şuxlê xwe kirê xwe de û ez dixwazim a te ez jî xwe ronaya te bigirim, ez xwe rastiya te bigirim, pê wê jînê bijîm, wate te xweş bêm, wate her tiştî de ber bêhurmetkirinê ve tu kesî bêhurmet nekim, lê îro diha bikim, wate Xudan îro dixwaze hemû pirsê nava me de safî ke, wate ez û tu pîroziyê de bijîn, nava xebera wî de, wate ew şabûna ezmana bê dilê me de, em şikirî bidine wî gelo xwişk û birayê çîren. Bona wira îro daha Xwedê bira ser me be, xazilî ye ew meriv. Bona wira îro Xudan dixwaze ew ê edlaya xwe têke dilê me de, ew şabûna ezmana hate ez û tu pesnê navê Xudan bidin. Gelo xwişk û birayê çira tem xebera Xwedê dixwînin? Îsa xaxa jî got, Ev xebera na, hûn çima gazî min dikin? Xudan, Xudan, lê ew tiştê te ez we re dibêjim, hûn nayne sêrî. Îro hemû meriv heta ji mala xwe jî derdikeve gazî Xudan dike, lê îro pirs pêş de tê, Xudan îro min re çi dibêje, ez wê de dijîm, bûna wira me ew cî xan, nek ew me ber Xudan wê rast bêne hesabê, kîjan qanûna Xwedê dibên, lê ew meriv wê rast bêne hesabê, kîjan ew qanûna Xwedê, xebera Xwedê diqetînin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren, çimkî xebera Xwedê ye, nava wî de ronayî heye, nava xebera Xwedê de gelo xwişk û birayê çîren heye, ew pirsê me têne safîkirinê, kengî em qebûl dikin dilê xwe de xebera Xwedê bê îsa nikarin bê xebera Xwedê em nikarin gelo xwişk û birayê çîren Kêmasiyê xwe bivînin şaşê xwe, çimkî xebera Xwedê çawa neynik e bona rehê me gelo xwişk û bira çîren, çawa ez tu neynikê ve reng riyê xwe divînim û pê xebera Xwedê jî ez û tu dikarin xwe bivînin kêmasiyê xwe, şaşê xwe û em gelek cara diçine civînê jî xebera Xwedê dibên û em diha dikin divê Xweda Tu min bibaxşîne vira kêmasiyê me hebû, vira ez şaş bûme û meriv rast dibe xebera riya Xwedê de, gelo xwişk û birayê şîrin bira daha Xwedê ser me be, xazil li wî merivî heta riya Xwedê de rast gavê xwe davêje, nava pîroziyê de dijî, îro dicedîne ber Xwedê vekiriye gelo xwişk û birayê şîrin xazilî ew meriv bira daha Xwedê ser me be heta Ez û tu hazir bin hatina Îsa da, çimkî ew merivê wê têkevê kîjan hazir e, kîjan dilê xwe bi saya Îsa temiz kiriye, paqij kiriye, dilê kê de etlayî heye, dilê kê de hezkirin heye, wata kengê Îsa bê wê bibe wan meriva kîjan hazir in. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Û em ê niha diha bikin bê Xudan. Îro xemê me gelek hene. Xudan her tiştî zane. Xudan zane rabûn û rûşna me, zane xemê me. Bona wira Îsa got pêşî paçetî ezmana bigerin û bikin rastiya wî biqetîne. Tiştêt mayîn wê we re bêne dayînê. Tiştêt mayîn Xudan wê bide me. Pêşî lazim em paçetiya wî ya rehanî em bigerin bê Xudan. Ev pirsê min tu safî ke û Xudan tiştê çi lazim e ser vê dinê wê bide me gelo xwişk û birayê çîren me gele cara te û min me destê Xudan dîtiyê rema Xudan nava daha da û Xwedê caba dahê me gele cara daye gelo xwişk û birayê çîren bira Xudan qewatke bide qewatê bide me û rêberî me bike. Amîn em ê niha daha bikin îro dilê xwe vekim ber Xudan û daha bike bê Xudan ez dixwazim tu rema xwe bike tu zanî xemê min tu bihar bike te Îsa nêzîkê te ye ew dûrê te nîne çimkî me her yekî ne dûr e Xudan bona wira îro dilê xwe veke bê Xudan qewatê bide min Tu îro min biguhze, tu min temiz ke min, ne bes gazî te kim Xudan Xudan, lê îro tu tiştê min re dibêjî ez neqetînim û Xudanê wê rêberî bike û hemû pirsê man jî Xudan wê safî ke. Daha Xwedê bira ser me be. Amîn em ê daha bikin. Şikir be navê te re Xudan em pesnê navê te didin. Em îsa Xudan razîbûnê dine te bona rem û kerema te, bona hezkirina te, bona ew cefê te ser xaçê kişand bona me gunekara. Tu rast î Îsa Xudan, em razî ne ji te û te tu hatî ser vê dinê bona rastiyê şehadetiyê bidî Xudan. Her kes ya te ji xwe rastiyê dikire, ew deng dide guhê guhê xwe Xudanê min ê şîren, guhê xwe dide dengê te Xudan, bona wira rema xwe bike, rêberî me bike, bira destê te bi emrê me de, tu zanî xemê cimeta xwe, rema xwe her yekê bike, tu zanî dilê her yekê Xudan, hemû pirsê, Hemû meriva benda te ve eyan e, bira destê te be, rema te be, kerema te be Xuda, tu emrê her yekê biguhîze, ez me ve girtî, em geha cihê te ne Xuda, bira hezkirina te hê zêde be emrê me de, va roja te qewatê bide me em pêşê paçe te ezmana bigere û bike rastiya te biqetîne û tiştê tu mayîn wê me re bêne dayîne şikir be navê te re, bona her tiştê em şikirî dine te, em pesnê navê te didin. Heta hemû kirêt xwe de, hemû pirsê xwe de tu rast î Xudan, em şikirî dine te Xudanê min ê şîren, lê em meriv ne gunekar e Xudan, lê em razî ne ji te de te emrê me gihast, heta te Îsa Xudan paqij kir dilê me, heta em jî xwe te bigirin rastiyê bigirin Xudan, em pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te Xudan. Tu xemê hemû xwişk û birayê me jî zanî, bira destê te be Xudan, wan hemû pirsa tu safî ke Xudan û rehanî van roja de qewat ke cimata xwe tu jî ke Xudan, bi qewata xwe Xudan, çawa te cimata xwe cimata Îsraîlê ji Misirê derxist Xudan û wana dît qewata te destê te, çawa cimata xwe bera sor re te derbas kir, issa jî Xudanê min ê şîren, em biharen wata gumana xem dayne ser te. Ew ji xula te dest bir kirî emrê me da tê hetanê xilasiyê jî bivî şikir be navê te re dahê te ser me bek Xuda rêberî me bike tem bahiriya xwe gotinê te bînin xebera te bînin Xuda pê xebera te bijîn va roja de Xuda Îsa tem rast be em ne ber hesabê ber te kengem pê xebera te gavê xwe bavêjin Xuda şikir be navê te re em pesnê navê te didin bira navê te Xuda Bimbarek û pîroz be Bav û Kurehê pîroz. Haleluya Amen. Bavê me yê esmana navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, ça lazimê ne sayê ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê tu me çi em dibaxşîne deyndarê dixwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke, çimkî padşatî qewat û rûmetiya te ne heta hetayê. Amîn.